Ji bernameya Geştyar dem baş temaşevan nêja. Bi bernameyek nû, bi gundek nû îro em dîsa li pêşberî we nin. Îro em li gundê Belê ne. Gundê Belê girêdayî navçeya Bismil ya girêdayî Amedê ye. Ji navenda bajarê Bismil bi qasî 13 kîlometreya dûr e û li herêmeka deşt hatiye avakirin. Gundê Belê wek hûn jî dibînin li pişt min xuya dike, çendek din em ê xwe berdin nav gund û em ê hewl bidin rojeka xwe bi şêniyên Belî re derbas bikin. Belê, bernameya Geştyar dest pê dike. Na temaşevanên hêja di me Kurda de tiştek wisa heye dema em zaroka hez bikin dayika Fatma jî goya dewerin kerno yanî hezkirina me hinekî bi şîdet e yanî ya kerno ya dehşikno ya yanî li gor va netewê din em hinekî bi şîdet hez dikin ev aliyê me heye yanî. Niha em dest bi xwarinê bikin ji pişt kamera jî dibêjin êdî bes e yanî em kamera bigirin em jî werin bixwin ya. Dilê wa jî pir çûye de. Baş em dîsa spas dikin ji te re mala te ava bi Şêx Mûs. Belê temaşevanên hêja em li gundê Belê ne. Niha li gundê Belê jî em li cem mixtarê gund Kekê Mihemed in. Em ê jê pirs kin pêşî. Gundê Belê gundekî çawa ye? Gundê Belê gundekî pir kevn e. Yanî ji bav û kalê xwe de ku me dîtiye pir kevn e. Û ana em li wê derê yaşamîş dibin. Gundê me 50 mal e. 350 nifûsa me ye. Em bi çîfçîlixê re ûraşmîş dibin. Cey e, genim e, nîsk in. Em va re ûraşmîş dibin. Û serê sibê em li wê derê Başqe bi heywancîlixê re ûraşmîş dibin. Pez re. Û em lê dixin serê sibê diçine Bismil. Îş mîşê û diqedînin. Dîsa têne gund. Û anlama gund jî ew e. Wele başqe jî kiçikek em bikin tune. Niha yanî belê. Çima belê? Wele ji bav û kalê me de navî belê ye. Yanî qet degiş nebûye belê. We qet pirs kiriye yan çima gotine belê ji vî gundî re? Welleh me pirsî kiriye dibên şitûka em dipirsin dibê navê ji berê de dane belê belê ye qet ji degiş nebûye. Va 150 sal e jî belê ye. Başqe jî şikî tune. 150 sal e jî kevn e ev gund erê erê erê. Niha hûn keyayê gund in jî erê. Di gund de Ev 50 malê we gotî tev yê hev in an wekî din cuda cuda malbat in? Gişî mervê hevdû ne. Gundî hevdû ne, mervê hevdû ne û li wê derê îş û karê xwe dikin û ew dikin başqe hişkî nakin li wê derê. Wek mixtarê gund hûn çi xebatî dikin li gund? Wele ana xebata ku em bikin xebatkî ji xwe tune. Yanî ew e xebatê ka me çi bikin. Ti çikî ku em bikin tune ana helal hazir. Ana çikî ku em bikin tune. Bêjî yazîxane vala ye heta êvar. Yazîxane vala ye heta êvarê vala ye ev xwedê. Ana bel vala ye çikî ji tune. Yanî xizmet mizmet ji ber vê korona morona jî ku derket ti xizmet mizmetkî ana tune. Yanî em çend cara jî ûraşmîş bûna rêyê xwe ji bûna nava gundê xwe ji ew kê xwe em giştûkî dîrekçeyê xwe ew kê xwe didin hê me çikî jî ew nekiriye. Em jî li hêviya wan e hetanê ku dewlet ji me re çikî bike rêyê me ye nava gundê me ne ew kê me ne tişta çêkin em li hêviya wan in. Niha te got em diçine Bismil jî her roj. Li ser çi esasî ji bo çi hûn diçin Bismil? Kar û îşê me li Bismil e. Mesela ku em serê sibê radibin saet di niha de em çine Bismil. Em vê de çin kar û îşê xwe dikin. Îş û karê xwe ku em diqedînin dîsa em têne nava gundê xwe û em li gundê xwe rûdinin. Serê sibê heta berê em rûniştine. Başqe jî çikî em kin tine. Wextê zad û genima wan a tê cot mota. Em vê çaxê çine cotê xwe karê xwe dikin. Û başqe jî kiçikî ku em bikin. Salê yanî em. 15 20 royê dişxulin, jê pê de 11 meha em sekinin. Başka jî em tişkî bikin tune. Niha em di wî 11 mehê ku hûn rûdinin de rastî we hatine ez bawer im. Ê di wî 11 mehê de ku em rûdinin wela ti kar û îşkî tune. Başka em serê sibê çine Bismil, îşê xwe dikin, karê xwe dikin û em têne malê li malê rûdinin. Başka tişkî ku em bikin tune. Niha jî niha jî bawer ke tu rûniştibûyî me îstireheta te jî xira kir. Îstireheta min e lê ka bê çav ku başka tişkî ku em bikin tune. Ev Xwedê. Baş e em jî spas dikin ji we re dibêjin mala we ava. Razî be Xwedî îmanê bide te ser çavê min re hatin. Pir pir we spas dikim ser çavê min re hatin. Sağ olun, spas. Dayê merheba ka em pêşî te nas bikin. Serçava navê Fatma. Dayika Fatma navê neviyê te çi ye? Navê Muhammed Emîr. Muhammed Emîr tu çawan î? Ka ji me re tiştek bibêje. Fobiya wî ya qemera ye. Na na negirî negirî negirî. Qasa dît digo gix ji me re vêga giriya qemera dît. Baş e dayika Fatma ka tu li gund çi dikî ji me re behsa xwe bike hinekî. Wala ana em tişkî nakin berê me kar dikir. Ana teqawît bûyî. Ana em emeklî bûne. Ka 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 Muhammed rajne Muhammed sebr sebrayî sebrayî nayê. Ana gureva min hevîr hevîr makîneyê wele ez nan lê dixim. Tu pêl dûma makînê dikî vêga e. Wala em ana Ez nan hê lê dixim. Zilamê me nanê firnê naxwe kêfa wî jêr nayê. Ez nan lê dixim lê şîmî va tişkî çê nakim. Hevala min jî heye ka bira were em her du hewiyê hev in. Ew şîvê çê dike, taştê çê dike. Ew wele mêvana verê dike. Ê mî dîza me klîm berê min dikir. Berê me mêvana xwe dikir. Em çûn bêriyê me dewara dot me axurê davêt. Le şîr germ ke, şîr bimeyne, dew bikulê vana hebûn. Îca ana ez tişkî nakim. Îca me maleka koçer aniye ew ji dikin. Ew wîriyê dikin, penîr çê dikin. Penîr çê dikin. Ev penîr. Vê sêbata me penîr heland. Em dereng man. Ew em dereng man. Vê sêbata. Penîr dihelînin ji bo malê yan ji bo bifiroşin? Bifiroşin. Em ji bo malê. Difiroşin ku? Dibin Bismil, bin Batmanê. Pir çê dibe me salê hûn çiqas penîr çê dikin? Ê de wele çê dibe hema îro. Çê. Salê du ton sê ton. Çawa baş e ev reqam baş e hindik e normal e ez fehm nakim. Pir baş e. Wekî din hûn çi dikin? Wekî din ez nebêjim hûn çi dikin. Wekî din hûn li ser serê çi ne hûn çi kontrol dikin? Te got ez pêl dûma. Ana çîfçî ne ka tişkî zêde tune. Min got ana em çîfçî ne û genim e û ceye û nîskin û. Bibêje dema dexil tê ez dibêjim traktorê valake wê dê. Ava genim li vên deran e û firotin wele nîsk û genim û vala kin û firotin û Xwedê bi nisîbê her kesî ke û ê meriv jî. Dayika Fatma, niha daweta te çawa çêbû? Min negot daweta min tune bû ha. Ne destê Te kengî got? Dibêje ma min negot. Daweta min tune bû. Destê min jî hine nekirin hema çarşev kîl min kirin û min anî. Dayika Fatma dibe daweta min tune bû destê min jî hine nekirin. Heyfa hingê vêga stendiye destê xwe hine kiriye. Destê xwe didim. Heyfa hingê distînî. Ez ana her roj hinê destê xwe didim. Ola kurê xalê min e jê mevnûn im. Jinê aniye ser min jî ez pir jê mevnûn im. Yanî li gor te neheqî nekiriye jin aniye ser te? Qethen qedera Xwedê bûye Xwedê kiriye. Pir baş e. Ez ana bêjim kurê min dibe. Ew wala. Ya din jî dibe. Ew hevala min hêj min çêtir e. Xwela. Ka bêje bira were. Niha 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 li pişt qemera ye em newêrin zêde bi ser ve jiyarin. Hevala min pir baş e. Wala ne baş bîna min ê bigota. Ez ana bêjim çi xebera min dike. Ew wala hevala min pir baş e. Tu dibêjî hevgirtina min û wê heye. Ew wala heye. Pir baş e. Di emrê min de. Şikir ji Xwedê re ka ew ya kurê wê ye çika were di ana qurbanê. Xwezka sê hebê wisa jî hebûna. Ew wele. Rast e ew jî kurê wê ye di encamê de. Ew ya jî ê wê ye xwezka sê hebê bîna wî jî hebûna. Navê min daniye Bawer, navê xwişka wî jî Çîlan e. Her diya jî min daniye bavê. Saeta we xweş. Diya wî bavî dananîne û bi xêrî û xweşî wa zemanî hatiye ez ê bizewcînim. Û de şikir malê bavê Baş e, baş e dayika Fatma ew serwêriya te li ser zaroka heye ew hezkirina te jî heye em wê dibînin. Ez ana çi jêr bikim ne zarokê min dixeydin. Ez bêjim çi wek min e ana şikir. Ew gênce çi bike. Derdora te nevî jî digerin yek diçe yek tê. Neviyê min hene nayên ka bêje awa neviyê min sa xweşkin çika werin kerin û. Navê yekî Deniz e, navê yekî Fatoş e, navê yekî Sara e, navê yekî Mihemed Emîr e. Îca Êstenbolê şikir pir in wele ne li bin sê qîzik Stenbolê. Na temaşevanên hêja di me Kurda de tiştek wisa heye dema em ji zaroka hez bikin dayika Fatma jî goya de werin kerno yanî hezkirina me hinekî bi şîdet e yanî ya kerno ya dehşikno ye yanî li gor va netewê din em hinekî bi şîdet hez dikin ev aliyê me heye yanî. Ava keçê ka werin nayê nayê hela wer Fatoş Deniz. Wele kes nayê. Ew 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 qemera dîtin hinekî vekişiyan paş de. Wele gundê me xweş e şikir hizûra me heye û muxtarê me ji gundiya hez dike gundiyê wî jê hez dikin û hizûr hema li kurê hebe wî rê xweş e. Rast e baş e. Tiştek din di encamê de tu ji me re bibêjî heye? Na wele Xwedê emrê we dirêj ke hûn jî ser çava re hatin û lema hizûr me Xwedê alemê vê nexweşînê ji nav umeta xwe ne û hizûr kî deka jê xweştir. Baş e dayika Fatma em jî spas dikin bêjin mala te ava bi xatirî te. Sağ olun. Belê temaşevanên hêja Niha kekê Nûredîn ber bi jor ve dihat em rastî hev hatin. Got ez şivan im. Me jî got yaw di dinyayê de toriyê bê rez û şivanê bê pez dima dibe. Wî jî got çawa pezê min tune? Milê me girt û me anî nava pez. Niha em nava pez in. Erê, erê. Belê rast e eynî wisa em nava pez in û em ê ana çi bikin? Em ê li nav pez bigerin. Em ê piştî dawiya ku qediya nav pez û naskirina pez em ê îca herhalde stranekî ji bona Camê re dixwazin îstegê wan hene, em ê ji wan re stranekî bêjin. Eleyî te ev kar te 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 îmana vî karî sist kir. Niha te got em ê li nav pez bigerin. Ê de ka em bigerin tê çi ji me re bibêjî? Em ê çi ji wan re bêjin? Mesela ev mêşina me, mêşina Kelî Tele em jê re dibêjin. Çi ye mêşina çi? Mêşina Kelî Tele. Te hema rengê wê rengê wê em ê ji we re bêjin. Mêşina Kelî Tele ev Xwedê destike Nesîbê wê zêde ye. Îsal du cara ji me re zaye. Salê du cara. Her carê çend heb tîne? Her carê normal de yekê tîne. Ji heywanê bê xweyîkirin du car dizê. Ê neyê xweyîkirin du car nazê. Na ev gelî tale di nav ev qas pez de hew yek tenê heye an çend hebî dî jî hene? Na hevalê wê jî hene. Em ê bêjin weka 40 50 hebî salê du car ji nav dizê bi rastî. Û genelê wî ji xwe tev dizên yanî. Yanî temamîle dizên yanî her sal salê carek dizê yanî genelê wî zefê wî. Her yekî navekî wan heye an? Belê belê heye. Belê mesela. Navê vê ya piçûka bêxêr çi ye? A navê vê riser e, a navê vê sereş e û a vê na tebeş e guhkevçig em ji re dibêjin ev ya meha riser e guhkevçig e. A ev ya tehle ye mesela rengê wî çawa ji te re bêjim? A ev ya kelê sereş em jê re dibêjin. A meha meha riser e, a meha tehle ye, ava kewî sal e. A te ewa lê binêre tê diha kamera xwe bide wî alê tê diha bibîne. Yanî her yekê rengê wî heye, navê wî heye, ne ku tune. Niha kekê Nûredîn çend pez heye li vir? Wellahî dora 500 î heye, bila 500 be em ê bêjin. 500 heb nav heye ne wisa? 500 heb navê wî heye, belê rast e. Tu çawa ji ber dikî? Ê ka em çawa meslegê me ev e, gava em nas nekin nabe. Yanî çê nabe. Ka çawa însankî zar riyê xwe nas dike, em jî wisa vî heywanê yek yek nas dikin. Ew qas girêdayî me bû ave erê. Erê. Nanê me, emega me û xizmeta me her tiştê me ev heywan. Hema nû dizên. Ez bêjim ew berxika ha nû za. Çawa tu nav diyar dikî? Tu dibêjî bila îşte kezî zer be. Dema tê ji xwe navê wê diyar kiriye. Mesela ev berxik em jê re dibên berxa beziya gohkevçik. Berza beziya gohkevçik. Çawa ji diya xwe re çêbiye navê wê li ser e. Navkiriye ne ku yazî kiriye. Yanî bi nasnama xwe kîmlikê xwe tê. Bi navê wê bi navê wê pê re ne yanî ne tê bêjî navkî din em lê dikin nîne. Mesela rengê wê çawa bi anegorê wî em navê wê dibêjin. Ev jî sirê karê te yanî bûya awayî ew qas jî ne zehmet e. Meriv salek du sala bixebite li cem te stajê bike wê karibe nava ji ber bike. Ê wela wê hinek însan bikaribin hema her kes nikare yanî her kes nizane ev yan ne îşê her kesî ye. Wisa ye muha. Îş yanî ne gerçeka her îşî ye. Erê. Tu çawa dikî vî karî? Mesela vî karî em çawa dikin? Em salik 12 meh an vî karî xizmeta vî heywanî em mecbûr in bikin. Salik 12 meh em navê danin. Şev navê danin, roj navê danin. Çêra wî ye, pûtê wî ye, mêjandina wî ye, dotina wî ye. Ev ya bê xizmet neyê nîne kî. Pez havîna li şevînê dimîne an zivistana li şevînê dimîne? Havîna şevê dimîne ma zivistana tev berf û Ez ji ku zanim ez fehm nakim. Ez zivistana em tînin êmê wî didinê û berxê wî çêdibin û heta bihara berxê mezin dibin, îcar ji bihara pê ve îcar em didoşin. Berxiga ji ber digirin, îcar em pezê xwe didoşin. Ê heta dawiya mesela havînê êdî normal de dema stewr dibe dertê çolê ji xwe çû. Niha salê çend cara çend cara hûn wan diqusînin? Carek. Kîjan me? Gulanê de. Ay dora hesabê me yê kurmancî dora serê gulanê wan em diqusînin. Qusandin bi kêrî çi tê yanî ji bo çi meriv diqusîne? Ji bo paqijî ye, ji bo xestelixê ye, ji bo yanî tu nequsînî nabe yanî şikenobîna wî ye, gurrîbîna wî ye yanî her tiştê de heye. Hiriya wê jî heye yanî. Hiriya wî, hiriya wî vî zemanê zemanekî pir pere dikir. Hiriya wî ji berxê çêtir bû. Perê herî hêj ê berxê bêtir î. Ema ana na. Ana pere nayê. Kîlo bîye du milyon, sê milyon. Yanî boş e ha. Ha kekê Nûredîn, te di serî de ji xwe naveroka axaftina xwe diyar kir, te got dawiyê de jî temaşevana ji min stran xwestiye, ez ê ji we re kilamekî bilorînim. De ka bilorîne. Delalê min vay delal delalê min vay delal delalê min vay delal vay delal vay delay û ez nemînim û ez nemînim ez nemînim derwêşa berxola vay. Derwêşe berxana tê were mala bavê min mêvanî Derwêşe berxana tê were mala bavê min par kurê bi mêvanî Divê wezê dîvim şina derwêşê dilê xwe gidîna bi kulavê sorê Xuristanî û wezê deynim ber delalê dilê xwe goştê miya sora serberanî. Wala gava kalê bavê min pîra dayika min got lê por kurê kalê min ameya sora ser beranî Wezê bêjim şev bo şilî bo bavo baran bo şivanê mela wê xelqê bo şalê nanî û wez nemînim wez nemînim wez nemînim derwêşa berxola vay. Wez nemînim derwêşo berxo lawo saeta te xweş kekê Nûredîn mala te ava. Ya te jî. Em dibêjin bi xatirî te gotinek dawî tu ji me re tune be em ê bêjin bi xatirî te. Serçavê min, ser serê min û ser çava re hatine û gava riya we di vir de ket dîsa jî her awayê xwe em ji we re xizmeta we de hazir in. Mala we ava bi xatirî we. Belê temaşevanên hêja gera me ya li gundê Belê berdewam dike. Demsal ji ber ku havîn e û germ pir e û em li deşteka Bismilê ne, li gundekî Bismil li deştekî ne, ger germayî hîn zêdetir tê hîskirin li vir. Niha em li bin siyekî rûniştine, her çiqas tesîra siyê zêde li ser me çênebe jî navê wê heye, li bin siyê em rûniştine, bi kekê Elî re rûniştine. Ew ê ji me re hinekî behsa vê herêmê bike, behsa gund bike. Di serî de em dîsa ji we re bibêjin merheba. Ser çavar e, ser çavar hatine. Niha li vê herêmê dibêjin yek gundê Belê û du gundê din. Ew girêdayî Farqînê û aliyê din. Tu dikarî hinek behs bikî ew mesela wê giranbûna va gunda di vê herêmê de çi ye? Ê wela dibe gundê kevn û xwedê giravê bilga me Belê û dibe li aliyê Barava Qoxî û li aliyê Silîva Salka. Gundê kevn e û ji berê de jî ava bûne, şên bûne û geçima wan çivçîtî ye vê bilga me û çivçîtiya me jî ê milkê her kesî tune. Çend her gundê çend mal xwedî milk in ê feqîr û fuqare tev gencê wan ji xwe diçin Stenbolê dişixulin. Wala başqa îmkankî me tune in yanî Ku hebûna genc bişixuliyana baş bû. Li gundê we ji xwe bi rastî jî ew derfet zêde xuya nakin. Hew çandiniyeka bejî heye, bê av heye. Wêdetir tiştek xuya nake. Na na araziyê me yê sûlî tune. Ew e ce û genim e û nîska jî davêjin miletê me û tev ne xwedî milk in. Yanî îro gundê Velê 15 20 mal xwedî milk e. Ê dinê tev feqîr û fuqare ne, tev sebiyê wan çin ji xwe li Stenbolê dişixulin. Niha Kekê Elî, me got sê gund di vê herêmê de, di vê xetê de ji alî Farqînê, Bismil û heya alî Barava sê gund hene, yek ji wa Belê ye. Ev gund dîrokî ne. Yanî wek navend dihatin hesêbkirin li vê herêmê û ez bawer im di vê rêyê de rêyeka bazirganiyê jî hebû. Kerwan derbas dibûn. Di aliyê Silêvana hatine dibe di aliyê Salika Belê Qoxî de derbasî Mêrdîn bûne. Ana. Mêrdîn jî diçin alî Rojava erê. Kurê hewce kiriye çûne dibe Xwedê giravê rêya karwana bûye. Karwan berê di vir de hatine bihêrînê. Hene meselê li ser wan karwanê derbas dibûn di vir de. Ê Xwedê zane ez nizanim. Hemin hene ji wejaxtiya re bipirsiyana hene ça tinin. Me jî di hinekî emrê de me li pêş dît, me ew rê dît di xwe de em ji te pirs bikin. Xwedê zane ez nizanim. Dibe hebin yanî olayê wan macarê wan lê Xwedê zane ez nizanim. Ez zanim hatine Bêrînê ji Silîva hêla Silîva çûne hêla Mêrdînê artıq karwanî kirine eger mehsûlê birine eger ticariyetê kirine yanî hemin. Dibêjî hew ez ji jor de sinorê Farqînê ji xwar de jî sinorê Mêrdînê ez heya wê dê dizanim. Wê disekinim. Wêdetir çi ji we hata em jê tine. Welahi em jê tine. Baş e ka di roja îro de li gund tu rojê xwe çawa derbas dikî? Wela rojê me me çawa derbas em çiftçî ne û havî ne û germ e. Germa îsal jî maşallah pir e, zêdetir e û bi Xwedê ê ku klîma milîmayê wan hebin baş e lê wekî din êsîre şerpeze dibin. Îsal zad dibêjin baş bû. Baş e. Îsal zad baş bûn way pere jî dikin elhemdulîlah baş e baş e nana îsal. Înşallah wê baş be. Çimçînkî bîna wan derket. Baş e. Niha wekî din ev xaniyên ku bi heriyê hatine çêkirin. Erê, te got qilîma tin in. Ma ji wa xaniya re qilîma hewce dike? Xaniyê bi kelpîça, havînê hênik in, zivistanê germ in, rûniştina wan pir saxliqlî ye û bi xwedê em di wan de pir jî îstirheta wan hebû. Îca Zeman îro vî dixwaze bû beton, beton jî bi Xwedê germ in. Zivistanê sar in, havînê germ in. Û Xwedê çêke, Xwedê zane anayê me yekê kelpîç heye, hatana lê rûnê hênik ne hewcî perwanê ye jî. Wala milet tev ji wan derket kete betona û artix. Gotineka pêşiya heye, dibêje sal bi sal xwezî bi sala par. Ya îro ku em jî dijîn ew e ez bawer im. Ê wellahî li temamî tiştê kevn û doxal ê bav û kala me poşman bibin. Yanî tamam îro mîsal van xwarina, van nexweşîna ma ka berê vana hebûn. Wella van nexweşîna tune bûn, van van xwarinê turlî turlî avê tamam hormonlî ne milet tev qeliya yanî û ne kes dipirse û ne kes sehîb lê dertê û û ew ê awa here de ka îca here kurê ewa. Em bibêjin ya bi xêr. E wela bi xêr. Baş e em sipas dikin ji we re dibêjin mala we ava bi xatirî we. Ser çava re hatê. Belê temaşevanên hêja niha ez û apê Hecî Şêx Mûs li bin dara tuwa û ya çama rûniştine me zebeşê xwe jî qet kiriye. Em ê çendek din zebeşê xwe bixwin helbet. Erê. Wek ku tê nexwî tu dibêjî. Wala me li pêşiya we mêvan ana wedî û hatin pêşeş heb mêvanê me hebûn. Me bi hev re xwere û rabûn û hûn hatin ser çavan re hatin û efiyet be ji we re. Sax bî apê Şêxmûs sax bî. Niha te tu li gund çi dikî? Yani rojê xwe çawa derbas dikî? Xwedê rojê min ez ji xwe li gund im. Ez zêde nagerim. Wala em ji xwe re çarwet pêncwext çin camiyê li mêja xwe dikin. Em şeş heft heb ê cimaetê hene û em ji xwe re rûdinên xeber didin û ew dikin û. Yani hûn şeş heft heb her roj çar wext pênc wext çin camiyê hûn ji hev aciz nabin. Nika em diçin cimaetê ji xwe li mêja xwe dikin em ê çima ji hev aciz. Li ser ew kê got niha kesên ku diçin camiyê her wext her dan bi bangdana mala re diçin camiyê mêj dikin Heman kes in û extiyar in. Piştî wextekî ji hevdu aciz dibin, li ser wê min got. Na wele em di yaşê hev de ne û em ji hev hez dikin û û xwedê em çin li mêja xwe dikin û her kes çe mala xwe û zemanê li mêjê disa em çin camiya xwe. Wê demê wê demê apê Şêx Mûs niha tu zêde extiyar nebûyî ji ber wê hûn lev dikin. Na wele wele elhemdulillah ma ka wê çi di nava me de be. Her kes li mala xwe û kar û îşê xwe û ewkê xwe û Û şikur ji Xwedê re xweş derbas dibe û. Niha apê Şêxmûs li gundê we mala gel jî heye. Niha vala ya xira bûye. Berê ez bawer im we bi kar danî hûn diçûn dihatin. Yan çawa? Oda gund heye? Ha ew ode ew ya resmî ew ya di yetmîş yediyê wan de çêbû. Wê çaxê ji xwe ew vê dawiyê çêbû ode Du ode û eywan aîdiyeten li cêrê ku ê me bûn, sadece baxliyê mêvana bû. 24 saet mesela ma bêje ji xerîba, ji gundiya ji ew ka. Gundê me mezin bû, 130 mal bû. Piştî ew kir, piştî îşnema her kesî guç kir çû Batiyê. Ana belkî sed malê me zêde li Îstanbulê heye, li Diyarbekirê heye, li Adanayê heye, li Mersînê heye, bela bûne yan milet bela bûye bûye. Em ana 40 50 mal in, 40 50 mal pirî û yaşlî ew kin, gêj nesîl tune. Mesela ji wî mekteba me ana îsal du sal hatiye girtin, sebiyê me yê mektebê tune. Û wekî din wele tu tişkî ku em ê Pê ew ku bitin em ji xwe re çandiniyê xwe hiltînin datînin ew dikin. Li gundê we hem dibistan hem jî wek mala tenduristiyê tirkî dibêjin saliq ocaxî ew jî heye. Ew jî berê hatine çêkirin û ez bawer im şêniyên va gundên derdorê tev jî ji dihatine vî gundî tedawî dibûn an jî pirsgirêkê xwe yê tenduristiyê çareser dikirin. Ji xwe li gundê min Çoltepe hebû, pênc şeş kîlometre ji me dûr. Ev ya li virê ne deh gundê Çewrê baxliyê wê bûn. Yanî wextê ku ev bûna derzîkî, ewkekî, tiştekî dihatin virê. Hemşîre lazim bûna dihatin wê dibirin gunda. Ji bo doxim moxim wê dibirin diçûn gunda ew dikirin. Yanî wila vayê deh 12 sal e 15 sal e jî hatiye girtin. Hemşîre an hemşîre li vir tune û li virê virê xweş bû, mezin bû, ewk bû. 130 mal bû bi bi ê saxlix ocaxê, bi ziraetê, bi naqiş dîkişê, bi öğretmena carna jî hema 15 20 heb memûr li virê memûr ha 15 20 heb memûrê me hebûn. Îja ana neh hebkî jî. Neh hebkî mekteba mektebe jî hatiye girtin. Em ana wala em tenê ne em ji xwe re. Baş e, baş e yanî ya muhîm ew e ku meriv xwe bi xwe têra xwe bike ew baş e. Ew e şukur ji Xwedê re yan û xirxir û ew ku di gundê me de tune. Ji ji berê de em tev ji hev re hizkirina me ji hev re heye ew ka me heye. Yan û baş e xirxirê berê çûn ew kê berê çûn. Emana her kes ji xwe re rehet e karê xwe dike îşê xwe dike. Baş e apê Hecî Şêx Mûs em ji te re spas dikin. Temaşevan hêja niha em ê dest bi xwarina zebeşê xwe bikin. Niha li gunda tiştek wisa jî heye. Hanî em ê vêga vî zebeşî bixwin, tiştê ji ber me ma wê mirîşk bixwin, tiştê ji ber mirîşka jî ma wê ji çêleka re herin. Yanî em dikarin bibêjin ku tiştek li valahiyê naçe. Niha penîr jî hate berê. Ê gunda ev e, ê gunda boş naçe kî naçe çi pê. Hûn zebeş naçînin ne wisa? Welleh zebeş berê me diçinan ana kes tine. Kesî ku ew ku biketine hinek baxçe maxçe ne miltîn datînin. Zebze mebze ye ew ke wekî din jebeş mebeş wana zêde tune. Baş e, kam li tema yî binêrin. Weleyî bi rastî jî pir şêrîn e, pir jî cemidî ye, diranê meriv darîn e. Ev ya ev ya ê me yê gund e yanû. Ev jebeşê me yê gund e, gundê me yê dinê pismamê me mala pêm li Zeko ew me çû ji wirê anî. Ew diçinin me çû ji wirê anî. Na na ji tam ji tama yî jî diyar e ji xwe pir şîrîn e xweş e yanî bi tam e. Xweş e. Avîn e ne ziwan e. Na na vana avîn e me hema vê sibê me çû erebe çend eba xistê anî hat ji beşî pir xweş e. Baş e. Niha em dest bi xwarinê bikin ji pişt kamera jî dibêjin êdî bes e yanî em kameraya bigirin em jî werin bixwin ya. Dilê wa jî pir çûye de. Baş e em dîsa spas dikin ji te re mala te ava bi Şêxmûs. Merheba ji we re kam we nas bikin navê we bi xêr. Ser çavê min navê min Mihemed û navê bavê min Evdila 1953 doximlî me û ez sed sal zêde ez di vî gundê de yaşamîş bûme, bavê min, kalê min yaşamîş bûye di vî gundê de. Yanî tu 1953 de hatî dinyayê ew 67 dike yanî tê wê manê tu 67 salî lê tu sed sal e jî di vî gundî de yî. Sed sal bavê min li vî gundî bûye, kalê min li vî gundî bûye, yanî yaşantiya me bi tund di vî gundê de bûye. Em hetanî îro ji gundê xwe memnûn bûne feqet îro yanî araziyê min di gund de tune jî feqet sahibê gund eger kî bi helal hazir jî camêra ji me re baş bûne ne ku ne baş bûne ema madî dûrûma me di vir de hinkî duşik bûye heta ana jî duşik e ana xaniyê min xera dibe xaniyê min hê jî herî ye kerpîç e. Ev xaniyê te ye? Ev xaniyê min e. Te çê te bi xwe çêkiriye ev xanî? Bavê min bavê min çêkiriye. Bavê min emrî wî 90 sal bû rehmet kir. Erê û hê wî çaxê de ev xanî çêbiye venebûye. Xaniyê dar e, herî ye. Tev dar marê min ana şikiyane ez di bin de razêm jî tirsim dû pişk tê de hene. Di va xaniya de hene divê çawa bê kirin? Divê ji binî ve ev bê vekirin darên kêranên nû lê werin rastkirin. Wexta ku hikûmet bixwaze bi min re yardimkî bike eger ji çîmentoyî wî eger ji demirî wî bi min re yardimkî bike ez ê xira kim ji xwe re ufak tiştekî bîna dayrekî ji xwe re ez karibim wê çaxê tê de çê bikim. Gucê min nagijê kê sebiyê min kesba min tune ez im pîreka min tune ye em herdu jî pîreka min 66 sal umrê ê min jî 67 sal umrê min e. Ew elî dor doximlî ye ê min jî ez elî û ji doximlî me. Sebiyê me tevlî Stenbolê ne ancak ew ji xwe re li wirê îdara xwe dikin. Yanî ti menfîetekî wan nagihîje me. Ma gihîştiye kî bigihîje te? Nagihîje me ew ji xwe re ancak îdara xwe dikin. Ew jî vayê yanî piçûk bûne çûne Stenbolê ew jî ay yewmiye îşê yewmiye îş çî ne. Yanî wexta ku îşçî be wê çi ancak bi zorê îdara xwe dike. Nikarin li me binêrin yanî em ji xwe re îdara xwe li gund e axir camêra hene yardim mardim didine me yanî ê xwedî arazî xwedî arazî yanî havînê havînê mesela zekat malê xwedê wexta ku tê têne me qûtê me diqede wê dijî xwedê teala îdare dike yanî gund e de kabî mesrafa me bîna şeher naçe. Yanî û ev yanî wekî dinê ka mê bêjin çi û sorin. Bawer ke malatî jî heye bi te re. Wisa gotin. Ji mir dibên navê min Mihemed e ema ji mir dibên mele wexta ku dibên mele ez piçûkaya xwe de di camiyê de Seydayê Mele Elbaqî li vir bû min ji xwe li cem wan dixwend. Ez camiyê dernediketim hînkî baxlantiya min û rêya Xwedê bi hev re hebû yanî ana jî elhemdulillah heye misilman in zanî. Te got hebû wek ku vêga tune ye min wisa fehm kir. Em elhemdulillah em misilman in em hê jî ji xwe diçin camiya xwe em diçin cemaeta xwe em ji xwe nimêja xwe dikin. Ez hingî ku ji camiyê dernediketim ji min gotin mele, mele, mele navê min bû mele. Bawer im vêga tew diçî camiyan. Na na diçim, diçim, diçim camiyê, diçim ez camiyê. Diçim. Yê yê zaroktiya xwe de zêde çin camiyê vê paşiyê mezhebê diguherînin. Zarokiya xwe de ez zêdetir diçûm, zarokiya xwe de ez zêdetir diçûm. Ana jî elhemdulillah em diçûn de ka 67 sal emrê me kire mecbûr em her roj camiyê êdî îşê me camiyê. Son hed, son sinif Em di belê de sinifa me maye ê mirinê em mirî dina. Ji me mestir kes tune ye. Yanî ku mirî were êdî jina me tê. Nerê. Baş e apê Mihemed em sipas dikin ji te re dibêjin mala te ava bi xatirî te. Ser çavê min re hûn hatine. Belê temaşevanê nêja niha kekê Mihemed cem min e. Ew bi xwe ji Stenbolê hatiye lê ji vî gundî ye ji bo cejnê hatiye cejna xwe li vir derbas dike. Kekê Mihemed dîsa merheba. Ser çavê min kerem kir ferma bira. Çawa li vî gundî zaroktiya xwe te derbas kir? Çawa ji kengê ve çûyî Stenbolê? Birayê ezîz wellahî ez vî gundî zarokte û heta 13 14 sal vî gundî bûm. Pey re ji bo aboriya xwe ji bo jiyana xwe em çûn wisa gerek bû em çûn Stenbolê û min li wê man heta vê çaxê jî em li wê derê ne û malbata me li wê derê ye û li vê derê ye jî em çûn Çin û tên jî pey re ji vê neqlê jî berî Îda Remezanê bû bayê min çû rema Xwedê ji bo wî hatime ser qebra bavê xwe û her sal jî em tên mala me li vir e jî û li wir e jî ew e dinya xwe kar û emelê xwe dikin wisa. Xwedê rehma xwe lê bike. Li Stenbolê hûn li kîjan semtê dimînin? Stenbol em kar û emelê me li Aksarayê û malbata me jî malê me jî li Küçükçekmece ne. Erê tu çi karî dikî li Stenbolê? Ez şey esnaf im, gıda sektörê dişixulim yani li wê derê. Erê hûn çi difiroşin? Gıda sektörê derken xwarin û vexwarina însan e. Em wî difiroşin market üzere yani. Erê. Belê. Kar çawa ye? Me krîza korona heye. Kar wele bira Hemû tiştek hemû tişt bisekine gida nasekine lê tabî kî gava Erê te te go te go nasekine lê di dema vîrusa korona nû dest pê kir de dev ji sekinandinê berde zehf zêde zêde kirîn çêbû yani te li kî dinêr diçû marketê tiştê ku di du roja de du roja xerc bike nedistend têra mehekî distend yani. Ew zanî çawa milet ji zikê xwe re gelek birçî ye. Bê ka xwarin biqede em ê birçî bibîn. Ji ber wî havî milet yanî ji zikê xwe re birçî ye, ji xwe re stok kir ama şaşîka mezin bû. Şaşîka mezin bû. Peyr û gava stok kir kar yanî gida jî fiyeta bû diqat yanî. Ji ber wî havî bû diqat. Tişkî şaş bû peyr û diya jî 24 saet ya jî market vekirîbûn, dikan vekirîbûn. Her daîm siqintî kewsa tune bû. Tabî bijî xwarin û vexwarin fiyetê wan zêde bûne yanî. Ya piştî ku rewş hinekî normal bû li gor daneyên ku tên dayîn hinekî fiyet neketin an hîn fiyet zêde ne? Na na fiyet neketine. Fiyet neketine wela fiyet hemû tişt sedî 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 60 hatiye serê. Sedî şi mesela tişkî deh lîra be biye 16 lîra biye 15 lîra û nakeve jî çimkî hemû artık Bingehaya Tirkiyê vala ye. Bingehaya Tirkiyê ji ber ku vala be tev ji derve aşayî xwe rê li gora dolar û şey euro çi kar tê ji ber wî ew rabiye û li gora wî seviya wê dimeşe. Niha vîrusa korona heye, krîzek heye, di hêla aboriyê de pir pirsgirêkên mezin hene û tu di bazirganiyê de di karê xwarin û vexwarinê dikî û li bajarekî mîna Stenbolê mezin. Çi zehmetiyê vê hene? Bajarek weke Stenbolê xwedê gerçekten jiyana însana gelek zor e. Yanî hemû tişt giva em bêjin sektor hene hemû hatine girtin. Fabrîka hatine hemû hatine girtin. Yanî pir însan heqeten me nizane mexdûr însan pir in. Ji ber wî gelek zor e giva însanekî hêvê tiştekî nêne nav mala xwe nikare tiştekî bistîne û vexwe û bixwe jî. Ji ber wê zor e yanî. Ez dikarim vê bêjim yanî. Baş e. Em jî ji te re spas dikin. Ez bawer im me te ji xew jî şiyar kir. Yanî ne serê sibê ye lê. Na wala germ e ji ber wî min ji xwe wisa rehet im. Na na bira ne ne problem tune yanî. Baş e em spas dikin kekê Mihemed mala te ava bi xatirî te. Sağ ol. Ser çavê min re ser serê min re. Belê temaşevanên hêja, îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Belê bûn. Gundê Belê girêdayî navçeya Bismil ya Amedê ye û bi qasî 13 kîlometre ji navenda bajarê Bismil dûr e. Belê, gundê Belê ji 300 350 malî pêk tê û li deştekî hatiye avakirin. Dîroka vî gundî bi qasî sed, 150 sal bi paş de diçe. Her wiha em ji bo gund dikarin bibêjin ku debar bi çandiniyê tê kirin. Kesên ku erdê wan hene bi çandiniyê debara xwe dikin, di çandiniyê de jî wekî genim, ce û nîsk diçînin. Kesên ku erdê wan tune ne jî zarokên wan diçin metropolên mîna Stenbolê, li wê de dixebitin û bi encama wê xebatê malbatên wan kesên li gund mayî debara xwe pêk tînin. Belê. Em ê vê bernama xwe li vir biqedînin. Beriya wê, me cejnek derbas kir, Cejna Qurbanê. Em di serî de wek koma geştiyar, koma kişanê ya geştiyar cejna we û ya malbata we pîroz dikin. Em hêvî dikin ku cejnên pêşiya me de di nav aramiyê de, aştiyê de û azadiyê de em pêşwazî bikin. Heya bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de, dem baş.